Zamanekî berî ku jinkekê extiyar hebî, du kurê hebîn. Kurekî aqil bî ji xwe çû dixebitiya, yekî wî dînik bî digonê dînê destdos. Ne çû nedixebitiya, tima mal be, tima re extiya xwe. Ku kurê aqilî çû ji xwe re dixebitiya, dihat û hêj ew ê di şiklê xwe lê tirş kir ew ê dînik digot tu dodê nabî xweyî kuro got çi dodê bi me xweyê biçim ji xwe re xebitin tu jî dodê be xweyî. Neyse got rojê di sisê got mehê pê de çû got dînû fikir tê diya wî serê xwe dixwirîne. Wey got çavê birayê min kor be got got te diya xwe. Got tu li han daha serê te birayê min çû xelkê re dixebite wellahî serê te bişû. Got daney av da ser tandîrê ava birbirî serê dadê de kiriye. Diya xwe kuştiye dadê mana û teştê de temam biye. Û got ew wisa ber xwe re çûye bêje min dadê serê dadê şişt rehet bî raza. Û got êvarê Yê aqil hot, birê aqil polatiyê hot gote ber derif kirdi ser şîpondayê rûniştiye birê yê dînê dezdo ser şîpondayê rûniştiye xorî lêva xwe şor kiriye got biro çi biye te çi şiklê xwe tirş dikê dîso çi biye got çi biye got here xelqê re xebite got dodê sipahan dobî serê got min serê wî şiştiye şeveqê ve xwe tev neda roza Bazî mol ve ku xwedê te berke te dodê kuştiye çû temirke çi dodê temam kiriye şewitiye dodê miriye bîmarre bîmarre bo torî gu biro gu çiye gu te dodê kuştiye niha padişahê me bihase xwedê te cezayekê mezin de te min jî tecrûrem dodê xefê ben veşêrin birevin. Û boş e tara qabrê bi kulû û biroyê aqil çû qabroyê di kulû û got ew jî dinya torî bî got kopke wê te skoro dodê pê xwe ve koş kir çû. Pê xwe ve koş dodê koş kir çû dînê derzor. Got çû serê ziyaret got dodê kete kêlekê kopik jê filitî got kopke rû pe çû rex biroyê xwe. Û kuro ko dodê Tev dodê çicêkê neanî. Kuro gû gû te birê xwe kurê çerê min e gû te te dodê qastî watiye dodê filitiye rabiye çûye dodê nemir bînem gû te te nemiriye. Kuro gû miriye here te hestike cihekî here bîne wire here. Ê gû dodê ma no bi ziyaret ber kêlekê ma osê wew çû mehalê. Gû çû derê padşa û keça padşa çixmê de dît. Hey gû tu ha keçîniya padşa tu te xilas ke gû dîn û gûtê xwedê ez ê te bibem. Û lê de keçik kuşt û kopik avêtê keça padşa koş kir pê xwe ve bir çû. Gû çû serê ziyaret ber kêlan bi kirtê diyoyê jî li wê. Kuro gû ez sebabim bîne du du. Ev bîne du du bû avêtê her du koş kirin çû re kuro ku ev çi ye? Birê aqil gû te dîn û Gu ev çi ye? Gu bîna di disa baba tu nabî kuro gu hey kurê kerî gu ev keçe potçiha te kuştiye. Ev jî dode kuran zî dona to da birabin. Boş e gu her di doyna qabrê de ox dona ser û wî şevê birayê dîn yê eqil gelhav rabîn. Rabî çûne serê milekê erd ho çîx biye Çê kena erdê birê eqil bêşte dînû bêşte bira roban biçin na esker pê me vebî xwe tê me bigire tê me bikujê me keçê padşah jî kuştiye. Wiha nabe. Na gu ez ê li ho bêhna xwe dem. Ez jî çîx biye mihûrî derkevim. Mihûrî derkevim lib lib doska xwe lê de mihûriyan dikuje. Gu hindî mihûriyê van çîran de derkeve ez ê bikujim paşê bêm. Tu kû ve çi here? Gu birê aqil gu xwedê va ez çû. Eydî hevaltiya te noke te mala min xirab kir. Îdî nû li wê rêniş mehriyan dikuje birê aqil çû şeherekê. Şeherê nîzik wan de hev gu çû şehere ji xwe re bî hemol bî xulam ji xwe re dixebite. Gu dînû jî robî heta êvarê mehrî kuştin robî jû da çû. Gu çû şehere gu yekê zengînê şehere û eslê xwe cihû jî bî got hota rastê got tu xulamtiyê dikey got ez dime xulam gavan çi bi ez qebûl dikim hema îşê hebe û qopîteyî taze kiriye ew ê cihû got qopîtê min hingire mala min filan derê filan nimarê tu here li wê pirsa mala min ke tê te nîşa te be malê heta bêm qopîtê min jî be mal û temam. Got dînû qopîtê cihû hiland û çû ku sayê ber derê cihû bî ku hicûmê dînû kir ku ew qopît nav serê sayê da lê da lê da qopît ji hev bijiqî bî qat qat bî çû. Neyse ku dere vegî û çû tê ve ku jina cihû gotî ku malxirab ev çi ye ev çi qopît e. Ev çi ye ku sayê te hote min ku qopîtê mêrê te bî ku min nav ser nav ser de qat bî min jî aniya deme te. Bes sayê warê kem warê nekiriye ku û cihûya girtime me xulomê we. Gu jinkê got la cihû molo me xiro kir dilê xwe de. Ev çi bikire beloyê destê dozî dixe cêba xwe de kes nebîne. Neyse mol wê. Mol wê cihû jî poşman biye nikore kete der jê tirsin û gu rojekê şevekê gu neviyê kurekî cihûyekî hûrik hebî neviyê wî bî. Gu babo na gu dadê mîza min tê. Gu cihî kope yanê xulam kope se ovê. Gu dibire se ovê şûyne qûnê de kurik tiraviya mal be. Du ca sê ca gu cihî gu xwazê heviya te jî kuşte. Gu ew rehet e. Lê de kurik kuşte ovê tel wê. Neyse bî beloyê serê wan. Qederekî mo got em ê çand ji wî kin. Em ê îşekî ji wî re derêxin. Goyan cûti denê birêkene wî çiyayê xwe bilo ha rûj te cûti belkî terikîne biçe. Got em ê goyan cûti dene te. Hara wî çiyayê wan dêman tu tu bikêlî heta êvarê êvarê bê sayê me kû tirîn tu wî hinda wê bikêlî. Satê gel te bê sa kû rîn tu tê re bikêlî key zevî. Û temam rehet e. Çû rojê dudu çû rojê dudu çû fikê tê dewam dike no çi û fikê em xorno te dane te tu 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 şîrko ew ê jî xironeke yo çûrbê yo sovorî û binî tevsiyê kunkê pê devê xwe pê ve donî tu şûrkê do bini tu şûr jî xirone dikir. Û neyse gu rojekê rojekê gu sa çû ser kevrekê niş gu derbek honê sa jî kuşt. Gu tu ser kevrê ser kevrê çam bikêne malê sayê gu ta sayê neyse û cihî gu la sa jî çû. Gu cihî gu te tu her êvarê piştiyê darê heşî gel kutanê bînî bê. Gu rojekê nîrê qat kir, rojekê vero kutanê qat kir, anî ew jî danî dibê. Gu cihî gu te xwedê bi hana bi tu tu guhan kulekê de bêxî mal ve. Tu tu kulekê de bêxî mal ve dero nêxe mal ve. Gu ew rehet e. Êvarê go anî do ber dosan hûr hûr kir kulekî de wê te xwe ku te jî hûn kulekî de esne mal here bîne were. Gu cihî go bikê goyê wê jî şarjê kirin. Go jî şarjê kirin. Neyse cihî milet anî goyê xwe gûştê wî hûr kir ew kir kire qalî. Gu sotey tijî qalî kir do destê dînû guhara be malo keço me derê honikî ber wî were. Gurê de çû pirtî pirtî danî heta got derê keçê du pirtî mane bini de û keçikê temaşê got weleh me ev jî nabê serê wan xwe ger goştê dewarê wan got zivirî got dîsa goştê xwe berhev kir hata ber dere got te dayê da keçikê got min dayê qebûl nekir got min dayê got serê wan xwe ger goştê dewarê wan min goştê dewarê wan jî nabê got Cihû got xwazê heviya wî kuştan jû jî xilas bîno. Gewr heta xwe pê hesû çû ew jî kuşt. Û dînû bî belê serê cihû. Neyse gurûcekê gurûcekê dînû guh date wan bêje em ê verken. Em ê çi rûnê mal ve heykene hevîr kodê xwe çêken jinik û cihû bêşte jina xwe. Em ê dînû bila hewşê rozê em ê robin biçin li mal dînû robin. Dînû jî guh datê. Guh hevî çêkirin baştemîşê kodan kirine gu dînû jî tariye çû binê sabiyê de. Ew çêdiken tavêjne tê de dînû dixwe. Gu dixwe gu sabî tijî kode kirin gu cihî pişkir pişkir enta enta wiya dînû jî yê tê de. Dixwe û pişta dînû de dibe pişta cihû de dibe dayê bere xwe. Neyse gor çûn qederekî şev e. Birrey sehana wan. Xêrê Xwedê got dînû li hovî ev sayî kuştin ema çi kirbî kirbî. Wî min dane piştî nav saviyê saviyo kodon. Donî cihû guho yanî dînû guhoya wisa yê co kuşt. Neyse got em çom kem û tejinkî. Pirey li wê bî çemeke mezin. Got em ê ser pirê rozên dînû orta pirê bi erexekî tirexekî em ê ser pirê ji xwe re rozên. Kam nikom dema xew ro çû bo jî ne çemid. Dema xew ro çem bo jî ne çemid dînû jî guh datî. Got dînû xew re hêj neçûyî dînû got robî bi kêtê jina cihû roza. Jina cihû bir danî nav cihê xwe de û hate nav cihê jina cihû de got cihû robî şevê. Got roba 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 em dînû bo jina wê. Got temam. Dînû robî bona dînû e dînû daniya cihê xwe de. Jina cihû girtin gum nîva çeme dan çû got hera Te têrna nedida min. Kuro got ez jina min jî kuşt seba hev dan şer kirin serê dînû şikînand û dînû çû milekî ew çû milekî ew jî motinike sûynema ku nav şehrê gero birayê xwe eqil dît. Kuro biro ev kî wan te kî ya çi hol mesele wiha cihû li min da. Û ew birayê xwe geran cihû dîtin cihû jî dîsa qutan. Û şehre ravîn. Şehre ravîn çûn çena ormanê fikê du cihekê tirabe. Du cihekê tirabe qesta du kere çû em çem birsîn em çê nom xwe. Çûn fikirnê pîrek pîrekê mirovxwar hevîn ber pîrê mirovxwar hevîn. Yê ber nonu nişte nan têvê seher ke nonu pêje Silav mehrê çûna li wê got ji te re rêncber lazim belê wellah got kurê min got hindeyê ew ê min heye hindeyê paznazê min hene yê çû ber boş pîrê jî keçika xwe tinê wela got em ji neberê hev hatin çûne ber pazê wî got du korçînê me dorê korçîna filan derê hene yê yo min e bixwen yê yo xweha min yo mirovxwara min bixwen xwe tê we bikuje. Ku temam em naxwan neyse. Ku çûna berê ê ewê aqil newêrê dînû rêkete dûrê jî nonê jî bîne. Ma heyîrîn. Carê du cayê aqil gotê hera mecbûrî bi rêkê tu tişt neanî. Kuro te ça neanî? Ê kuro got feqê babû li wê qurqura beqona wavê de havî. Ku feqê babû li wê dikirine hewar devê gulê got min xwarin da. Ê got lingê babû qalişî bî erd qalişî bî. Got min pêlavê xwe dane babû. Erd xisne qalişê erdê de pêlav. Got min dane babû. Ê te xwe çi jê kir got xwe jî min dane mihûrîhane. Ma wî te beron got ew jî biznê babû bî. Tu tişt nehat du cewrekî tu neanî mecbûr bî xwe çû. Digo ez biçim te ev korçîna pîrê weşîne xwedê zor e. Çon yê aqil çû xwarinê dînû giha robî serê korçîna pîra xwe yê paze. Gu fikî ey wî weşînim ji we re ew di xwedê ey ji we nîzî be ez ê we bikujim gu te paze. Gu paze çi zane. Robî korçînê weşand ev beran şa xwarin. Hêj bi bira nexwetiye. Robî serê korçîna pîra min û xwe weş lê dan bi hemû bazîne bin. Lib nehiştin cûtke kete kura nihiriyê bi çi nihiriyê bi kever. Kete şoxê wî de got aferin nihiriyê kever ku te ew ji min re hişt. Gote cûtey korçî min re hişt ya li hete îno te re ceyê de li bên hoyl. Tu biroyê feqîr hat pazê pîrê yê ci da erdê kuran jê vekiriye paz hemû kuştiye. Biro hot hemû bihe cîha re bê em çom ke. Tê çom bi ku ey Xwedê te bistînê te çi anî serê me te çi kir. Em ê çom ke. Ê min çom kir got. Got bila kortî nexwarino. Kortînê me hemû xwarin. Neyse got bira were em te wekî em kêşne gûvê ve. Pas kêşana gûvê ve. Tijî kirin dînû du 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 dibirin û yê aqil li biliv ana giran bîn. Gû nihiriyê kever dana pişta derê gû bê ew tinê ma sax. Deri dana ser. Deri dana ser gû dînû salê ber derê gû bê lewetand. Û dîna lewetand deri da ser. Gu çûn guhîn hotin ku paz gu paz guharê de ma guha mamê dûrê na mamê niho niho nixwan guna pîrê. Nonê xwe dixwan kifte danîne ber wan yê aqil liblib dixwe yê dîn du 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 du. Kuro liblib bixwe we neke te em razî kir. Ê gu min jî du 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 tonî te yey yey. Pîrê du coso guh di ku Xwedê ev tiştekî dibêje. Ku ev sebo çi bi ho dibêje. Xafî bû te keça ku temoşeya wê ke. Temoşê derî guvê ke. Temoşê derî guvê ke ko tiştê ne wê serê wî heywan e. Û keçik çan çû derê guvê ve kir fikir te hem paz erdê nihirî kever zêde lib tune. Ku acele tê gêrî zirriyo pê wî pîzbika dînû firitî ser wî salike keçik jî mir li wê feqîr. Bi çey mijûl bîn pîrê got ev keçik ne hot û pîrê çand derket pişte temaşê keçikê û birê êve birê eqil gotey dîno robe robe em biçin xwedê em çûn got dîno birê eqil got xwe avêne ormanê xwe avêne ormanê çûn robîne serî çiyayekî got jê re çûn got pîrê got xwedê wekîl e. Xwedê wekîle ev ê honikî tu tij me re nehiştin. Ez ê yef tastekî herwîş çêke herwîş niha rûyîn têxistina niha de têkilevîn digûne herwîş. Xwedê dînû kî be birsî be tê cewaba min de. Got dînê pîrê got herwîş çêke danî ser milê xwe li pê wan ket. Kî herwîş min herwîş. Got tindî got kî herwîş bi birayî deve digirt got Dînû got min herwîş. Kuro bisekine kuro bisekine. Kî herwîş min herwîş. Kî herwîş min herwîş. Got pîrê çû giha raxwe. Pîrê birê eqil xwe li hev dan. Got ew jî kûşik çêdikine kûşikî çamur mamur ên zam çi çêdikirin. Got keçe peçe ser koçkirê çêm ve neçem wellahî kî ji we kûşikê min xiroke ez we bikujim. Tu bî birayê min bi gote pîrê. Dê dê bira jî hem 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 hate serê mirinê care jî got Allah dehpey pîrê de ser kuşkon de çû. Dikos dosê skura pîrê la pîrê kuşt. Aha û bira xwedê te bistîn de kam biçin. Hindê zêrê pîrê jî mona roken bînin. Çûn. Çûn ciwanê zêrê pîrê hebîn birayê aqil pişt ke Guhê dîn bêştê kur hey şerefsiz. Bobû mîn te li ho tu kedî kulo zêro mila bobû kuro bobû ne kuro demira kuro deriya na bobû azê bobû bîne me lo. Kuro neyne kuro wiha neke kuro em guneh tu gunehî. Ez ê bîn cehenema wan zêran biharet kedî kulo zêran. Abû deriyê demir ber guhê vekir piş kir bî tipripa wî û birê aqil jî ciwanê zêran piş kiriye. Çûn rabîne serê çiyayekî darekê mezin yê li wê reyê tê re diçe. Xwedê got em ê çawa bikin? Em ê tişmiştê xwe xev bikin rona serê dorê heta sibê heywan miyonayê me nexwe. Welay babo roke me serê dorê kuro tu gunehî kuro babo nehe deriye. Mal xirab got babo Allah goyê babo roke me serê dorê tu biçî li wê babo mîte erdê hane. Got bene şerî te avê te reqe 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 jêrê kêşe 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 rakire serê darê. Got birayê aqil jî got xwe da ser çiqekê ara çiqekê da û got ew jî babû daniya ra xwe avêtiye girtiye. Got merre bê da ser got karwaney hat. Got karwaney hat bini danî barê wan heme eşyayê qîmetliye tiştin pere ne zêr in. Bini dayîn got yemekê xwe çêdike. Binê dorê yemekê xwe çêdike û gurgura yemekê wan e sîtil dayîne serê zehf in. Got bira got çi ye? Got dîn got. La mîza dînû tê kuro bi sekine ho pê ha şewqê min do kuro wana ke kuro em gune me bi hezrî me bikujin. Nû xwe li serê te bî got ew qas dinya fireh be me şewqê te tu dîn bî tu dînî çî? Ew got ser koronçiyan ve reşan orta navê me kan da bî şiprivan got koronçiyê feqî jî temaşe kir subhanallah bije soyiye boran tê çi Çi mesele? Tu jî naxwî. Neyse. Û qederekî pê de çû şev. Koronçê baxê no naxorî la gu biro gu çiya gulan do çê dînû tê bêje kuro wana ke baxtê Xwedê kopsakine dînû na lazê bavê me erdo Xwedê pira hema şewqê te do berdo ser pêvekî koronçiyan do çû xor feqiyan gu soya simpil dibana çi bî gu koronçî bîjin. Û qederê berê sibê pê de çû koronçiyê feqîr hema hema razan. Gu bira gu çiya sabavê babû weleh ne mala ecû de kuro bisekine kuro babû nebêje kuro babû gune kuro tê babû û kerê min diyo babû bigî weleh min babû neheşte la. Tu dîn bîye babû çi jê Bila biçe çi ji babû ke. Û ew deriyê demirjû da berda bî tixurçan û deprem çêbi got rev wan karwançiyan kete Libnan wan der got dinya xirab. Hemû revîn çûn malê wan hespê wan tiştê wan dêrê hemû ne li wê. Got dê were ji jûr de were. Wila got dînû birayê xwe jûr de anî got ew mal hemû bar kirin hilandin karwançî ji xwe çûn. Ha min ji xwe re birin çûn cihekê gihane mirazê xwe, Xwedê mirazê me jî.